Heman çarçoveyê de festîvala yekemîn a Şehîd Solîn û Îvan a xwendekaran pêk hat. Ev festîval bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li bajarokê Xana Serê yê girêdayî Dêrikê bi rê ve çû. Di wê festîvalê de xwendekarên dibistanên gundê Tepkê, Girzîro û Elî Gamê jî beşdar bûn. Xwendekaran bi komên hunerî, govend, dîlan, şano û helbest pêşkêş kirin û soz dan ku ew ê xwedî li zimanê xwe derkevin heta ku di destûra Sûriyê de misoger bikin. Roja Zimanê Kurdî em yekem mihrecana Şehîd Solîn a xwendekaran a herêma Koçerata ya du rojan li dar dixin. Silav temaşvan û bînerê me bi boneya Roja Zimanê Kurdî li Xana Serê yekemîn mehrecana Şehîd Solîn û Şehîd Îvan a xwendekaran tê lidarxistin. Di mehrecanê de gelek dibistanên herêma Koçerata weke dibistana Girzîro, dibistana Elî Gamiş, dibistana Xana Serê bi xwe jî tê de beşdar bûne ji bo ku em bêjin komên hunerî pêşkêş bikin, helbestan pêşkêş bikin, govendên folklorî pêşkêş bikin bi boneya Roja Zimanê Kurdî ji xwe niha di van kêliyan de rastî jî dibistana gundê Elî Gamiş şanogî pêşkêş dike. Xwendekarên evê dibistanê şanogî pêşkêş dikin ji bo Roja Zimanê Kurdî û xwedîderketina li zimanê Kurdî û daxwaza fermîkirina wê di destûra bingehîn a Sûrî de. Neke bibêjim bi zimanê xwe û zimanê gelê Kurd dixwazim bibêjim ku em bi belavkirina zimanê xwe li tevahiya cîhanê hebûna xwe diparêzin. Zimanê me bi xwînê û têkoşînê gihaştiye roja me ya îro. Bijî zimanê Kurdî, bijî gelê Kurd.